چەکدارên Sûriya Demokratîk û çekdarên PD beşê serekene jê di serbestberdana terorîstên Daişê de ji zindanên xwe berdewam in. Herî dawî jî 44 terorîstên Daişê ji zindanên xwe li dêra zorê serbest berdan. Di heyama heftiyekê de Hesedê 87 terorîstên Daişê serbest berdan. Roja pênşemê 16 Gulanê çekdarên Hesedê 44 terorîstên Daişê li jêr navnîşana destpêşxeriya niyazên pak ji zindanên xwe serbest berdan. Ji bo serbestberdanê merasîmek li derxist. Roja yekşema borî jî 12 Gulanê li gundewarê dêra zorê çekdarên Hesedê 43 girtiyên ji terorîstên Daişê ku bi tometa endamtî û hevkariya Daişê hatibûne girtin bi destpêşxeriyekê li jêr navnîşana pêşkêşkirina niyazên pak serbest berdan. Beriyan hajî çekdarên PD û Hesedê bêhtirî 1500 terorîstên Daişê serbest berdane. Duê demê de ku hîn caran vîsa bi sedan ji welatiyên Kurd ku ji aliyê Daişê ve hatibûne revandin nediyar e. Beriyan hajî rewangeha Sûriyeya mafê mirovan belav kiribû ku rêjeyeke bilind ji terorîstên Daişê ku serbest têne berdan tevlî çekdar û hêzên ewlekariyên li navçeyên jêr kontrola Hesedê de dibin, nexasim li bajarokê Ên Îsayê. Ji bo rizgarkirina Reqqa, Tabqa, Minbic gundewarê dêra zorê bi hezaran ji ciwanên Kurd ku ji aliyê PD ve hatibûne leşkerkirin şehîd bûne. Berdewam PD wan terorîstên Daişê ku destê wan di şehîdkirin û rijandina xwîna ciwanên Kurd de heye serbest berdide.